ئارتێشا ترکیە بدرۆنان سێ جێ لە نێزیکی ڕێیا ناوچەیە پیشەسازیە و جەهێک لەبەر بانکا چاندنیە و ڕێیا گوندێ مەمیتێ لە باشوورێ کۆبانیە و ناوەندا باژارێ کۆبانیەژی بۆمبەباران کردن و هەژمارێک گوندێن ڕۆژهەلاتێ وێ هەرێمێژی تۆباران کردن و دە ئەنجامێدە مختارێ گوندێ بندرخانێ ئیبراهیم جەرادی جانێ خۆشدەستدا و 15 کەسژی بریندار بوون. دەربارەی ڕەوشا برینداران ڕێڤەبەرێ نەخۆشخانەیە هێوییان و لە کۆبانیێ ژر و داوێ ڕەگۆت لنگێ زارۆکەکی هاتیە بڕین و برینên 6 بریندارانجی گرانن. گۆری کو تختۆرê me ban re dawista zarokekî 4 salê nek qut bibû û birîndar jî 6 birîndar hîn ew ê wan giran bû. گوندên rojhilatê Kobaniyê ku hatine topbarankirin ev in Qeremox, Xanê, Elîşarê, Dilêcibê, Serzorî û Kultepe li rojhilatê Herêma Kobaniyê. Rêveberiya Xweser jî dibêje Rûsya dixwaze wan bi êrişên Tirkiye bitirsîne heta ku mercên wan ên danûstandinê gel hikûmeta Sûriye qebûl bikin. Rûsya dixwaze me bi dewleta Tirk bitirsîne eno ji ber wê jî divê em çareseriyê li Sûriyê wan û Şamê çareseriyên gol hev bikin çareseriyê got em Rûsan çawa em lê dinerin em gorî wê çareserî divê wan bikin ji wê jî vê ev gefana û ev lêdana çi alên tayarên bê pîlot û çi alên êrişên wan vê hebin heta got aloziya Sûriyan pirsgirêka wê çawa çareser bin. Serkirdeyekî partiyeke Rêveberiya Xweser jî dibêje ji civaka navdewletî têxwestin kar bike ji bo rawestandina êrişên Tirkiye li ser navçeyên wan. Ev jî carekê din siyasetekî Tirkiya bi kartîneta ku herêma me boş bike ev jî nayê pejirandin divê ji civaka navdewletî wî têxwestin û ji koalisyona navî têxwestin ew jî vêyekê de xwe rol bin ta ku em kanibin divê Tirkiye ewna Tirkiye li ser sînorê Tirkiye bisekinin ev nexşeya Rojavayê Kurdistanê nexşeya Sûriye em û Sûriye em divê karibin ev pirsgirêkê heyî çareser bikin. Ji bilî gundên Kobaniyê gundên Bîr Erebê, Hurriyê, Şemsîn û Hemdiyat li gundewarên herêma Girê Spî ji aliyê Tirkiye ve hatine topbaran kirin. Roja pêncê meha borî jî artêşa Tirkiye bi dronan malek li bakurê Qonaxa Bozanbegê li nav bajarê Kobaniyê bombebaran kiribû û di encamê de 6 endamên tevgera ciwanên şoreşgêr û yekîtiya jinê canên xweşdest dabûn û 3 endamên din jî birîndar bibûn.